Ji bo zanyariyên zêdetir li ser vê mijarê ev rêkeftina di navbera Dorziyan û hikûmeta Şamê, gotûbêjekê digel birêz Wedah Ezam, rojnamevan ji Swêdayê, parêzgeha Swêdayê dê digel me da bîtin. Birêz Wedah, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 ê dest pê kê bûm behsa parêzgeha Swêdayê bike, rewşa ewlehiya vê parêzgehê niha rewş çawa ye? Kar baş silav ji we temaşevanan re. Rewşa ewlekariyê li nava Swayda îro em behsa îro bikin rewş aram e piştî rêkeftina hatine kirin di navbera desthilata nû ya Şamê û grûpa ew şêxin û grûpên çekdar yên Swêdayê. Wek hûn dizanin niha rewş baş e. Her wiha niha rêkeftin hatiye cîbicîkirin îro ji navenda parêzgehê hêz çûne nava bajarokê Sûr li ser li ser li ser rêya Şamê ji bo ku ev rêkeftin were cîbicîkirin. Endamên grûpên çekdarên navxwe ew jî hatin belavkirin li nava Swêda. Ji bo ku ewlekariyê bi cih bikin niha xelk xelk niha piçekî piştrast bûye, rewş jî aram e, ti binpêkirin jî heta niha nehatiye kirin. Desthilata Sûriyê jî li derdora bajarê Swêde bi cih bûne, ew jî ji bo parastina sînorê îdariyên parêzgeha Swêda ji bo ku êrîş neyê kirin. Baş e. Birêz Wedah niha çend hêz di nava Swêdayê de ne û ew rêkeftina hatiye kirin di navbera kesatiyên Dorziyan digel hikûmeta Şamê yanî şiyaye ku dilê Dorziyan aram biketin hest bi aramiyê bikin ku careka din ber yêkeftin dirust nebîtin? Niha rêkeftin, rêkeftina hatiye kirin di navbera desthilata nû ya Şamê, em karin bijin rêveberiya nû ya Şamê û li gel rûspî, rûspiyên Swêdayê bi hemû hemû û ew grûpên grûpên fesîleyên li nava Swêda de hemû evana hemû jî beşdar in. Ji ber wê yekê jî niha aramî heye. Lê rêkeftin ne siyasî ye heta niha, lê tenê ewlekarî ye. Ev rêkeftin ev rêkeftin dibe ku careke din bişkê. Ev rêkeftin ne çi serî tu tu destkeftan bi dest xwe nexe. Tenê ev rêkeftin serbazî ye heta ku rêkeftinên siyasî yên demdirêj hebin. Baş e. Kak Weda, hîn rojnamevan in, hin çine nava hûrdekariyên babetan de. Ev rêkeftina hatiye kirin di navbera kesayetî û rêşspiyên Dorziyan digel hikûmeta Şamê ji bo lêktêgehiştinê ye, ji bo aramkirina rewşê ye yan jî di bin fişara Îsraîlê de ye hatiye kirin ku Îsraîlê bi aşikra piştevaniya xwe ji bo Dorziyan nîşan dabû. Belê, te mijar kengî dest pê kir? Piştî ku ew vîdeoyek yan jî dengek hat belavkirin li dijî pêxemberê pêxember axivî bûn li ser û pirsa mezhebî û taîfî gelekî hate kirin û şer û alozî çêbûn. Lê Îsraîl Ku bi rastî dijminê me ye. Niha vê rewşê bi kar tîne ji bo xwe xelkê me, xelkê me wekû durziyan, wekû kertekê bi kar tîne. Ev dewlet wê helbet yanî tiştekî asayî ye ku me bi kar bîne. Ew dixwaze destkeftan bi dest bixe. Îsraîl dixwaze dixwaze durziyan bi kar bîne ji bo berjewendiyên xwe û ez li ser ragihandinê berdewam dibêjim beriya rêkeftinê behsa wê kir ku firokeyên şer yên Îsraîlê li asmanê Swêdê ne û alîkariyên mirovî ji Îsraîlê dane xelkê Swêde. Evan hemû jî hemû derew in ji rastiyê dûr in. Ev yek Îsraîl ji xwe bi kar tîne di riyê hin aliyan ve. Durzî, Durzî Îsraîlê bi dijminê xwe dizanin? Hemû dewletek ku dagîr. Dagîrker e û stemkar e û li dijî xelkê xwe em dibînin Îsraîl dewleteke dagîrker e, Durzî wekû taîfeyeke li Bîlad-i Şam in, Durzî li Îsraîlê hene, li Filistîn hene, li jêr desthilata Îsraîlê de ne. Ew nerîneke wan ya taybet heye. Lê em wekû Durziyê Sûriyeyê ji dîrokê ve û ji kevin ve em dibînin ku Îsraîl dewleteke dagîrker e ji Sûriyê re, ji Colanê re. Em em behsa aştiyê bikin, aştiya li gel li gel Îsraîlê ew hikûmeta Sûriyê vê yekê destnîşan dike dema ku Danûstandineke niştîmanî di navbera xelkê Sûriyê de hebe, wextê ku xelkê Sûriyê bixwaze ku aştiyê li gel Îsraîlê bike, wê demê hemû xelk wê qebûl bike. Lê niha Colan dagîrkirî ye, xaka Sûriyê ye, xaka Durziyan, ew nasnameya Îsraîlê heta niha jî red dikin. Zor baş e berêz Wedah lê serkirde û rîspiyên Dorziyan wiha nabêjin weke tu difikrî. Ew nabêjin ku Îsraîlê xaka Sûriyeyê dagîr kiriye û Îsraîl dijî ya mijin dijminê Dorziyan e. Ev şêweyekî dîke lêk vedidin. Na ev ê ku tişta ku rûspiyê me yên Durziyan dibêjin şirove dikin, na rûspiyê me wisa nabêjin. Yek ji wan jî dibêjin nabêjin ku Îsraîl ne dagîrker e. Dibêjin Îsraîl dagîrker e, Îsraîl ne dost e. Ew dixwazin çi? Ew dixwazin ku bêne parastin, durzî werin parastin, dewletek me hebe ku parastina me bike ew dewlet. Ew dibêjin çi? Ew dixwazin dixwazin berê xwe bidin Şamê lê ev desthilat desthilateke hevbeş be, dewleta yasayê be, dadperweriya veguhêz hebe, pirsa hemwelatîbûnê hebe. Tu cudahî di navbera hemwelatiyê Sûriyê de nebe, ew wisa dixwazin. Berêz Wedah Ezam, rojnamevan ji parêzgeha Swêdayê li Sûriyê digel me bû. Her bijît.